Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek hûn nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesaneka bo yekê li vêrê giftûgoyek li ser babetekê bête kirin ku ew mêvanê me yê berêz wî babetî yê şarezayî lê hebîtin. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, Û bînerên zorberêz em ev rûke rabûyîne mêvandariya mamostayê hêja mamosta Hesên Elî Es'ed, rêveberê giştî yê çavdêriya geşepêdanê li parêzgeha Dihokê. Anehiya Xwedê, em ev rûke dê behsê vê rêveberiyê keyin ka ev rêveberiye karê wê çi ye, kengî hatiye damezrandin, şê çi bo xelkî bike, çi bo xelkî kiriye, çi amar û datayên sala 2014 li ber dest dane û herwesa me divêtin tîşkê bikeyne ser hindek projeyên dî jî yên vê rêveberiyê ku heta vê gavê gelek giring in belku gelek xelkê me heta vê gavê nezanîtin ku ev e karê kê ye yan her çawa bîtin ev tişte li dihokê hene ya nînin eva pisyara jî hîn dê şirovekirina wa di nava bernameyê de bînin. Hînên hêja û xweştivî jî şêni bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin û rastew xwe her pirsiyareka we hebî sera babetî hîn şên arasteyî mêvanê me bikin. Lê dê wekî em îcara hîviyê şevek em ku her bînerekê dîriş babetî bîtin yan em bêjîn têne geşt bît bila peywendiyê neketin û bila guhdariya bernameyê bike tenê bo yekê ku babet diristahî bigehîte hemî bînerên hêja û xweştivî. Mamosta destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava. Ev rûke bo êvara Badînan. Zor spas. Zor zor spas. Her çende mamosta belku pisyareka em bêjîn teqlîdî jî bîtin lê me divêtin em pênaseekê li destpêkê ser rêveberiya hewa bizanîn karê hewe û damezrandina vê rêveberiyê û ka ser em bêjîn kîş wezareta hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ye. Belê zor spas bo bînerêt televizyona Badînan. Zor spas. Êvara bernameyê êvara Badînan xwe. Zor spas. Helbet rêveberiya me ku rêveberiya giştî belkî me çendî cara jî got sala 2008ê hate damezrandin. Bo çi hate damezrandin? Ber ku çend qeza bi ser parêzgeha Dihokê ve bûn ve karê wana yê van bingeh bûn paşî bûne rêveberî hindek ji wana. Şolê wa zêde bû ve Destpêkê Serpwezareta Serpwezaretê ve bûn rêveberiya giştî parêzgeha Hevlêrê bû. Anku bo her mameleka bi rêve biriba ji van bingeha we rêveberî jî tê de hebûn tadine rewanekirin bo rêveberiya giştî li Hevlêrê paşî çû wezaretê. Helbet em ser wezareta kar û karûbarên komelayetî veyne wekû kar. Belê. Belê. Mamosta Giringiya hebûna vê rêveberiyê ev rûket nava civakekê de wek wê Herêma Kurdistanê. Giringiya wê bo çi vedigerîte ve? Çend civakê me pê divî bi hebûna rêveberiyên wek ku va rêveberiya ye? Belê, her wekî me gotî ji ber zêdebûna hejmara xelkekî pêdivî ji layê komelayetî ve ji wan kesa jî ev êt ku hejmareka zêde ya kêm endama hebû. Li hemî çi li senterê parêzgehê ve çi jî li qezayê ser parêzgehê ve we çi bû wekû destpêk xêzanê kêm deramet hebûn we li vêrê çavdêriya xêzanê we li kêm endama her êkê komeka zêde hejmareka zêde xelkanekî bi xwe ve digirîtin li dîv corên kêm endamiyê we li dîv corên çavdêriya xêzanê. Ev e jî yên Ser rêveberiya kêm endama ve an ku yasa maf û imtiyazet kêm endama ku ev li sala 2011 hate derê xistin ji layê Perlemanê Kurdistanê ve we kete di warê karî de ne ku bi şêweyekê sedê sed belê barabtirê şewana li dîv kêm endam hatine wekî bêjin zincîrekirin bi teselsel tesnîf kirin. Bo hindê de li dîv rêja kêmendamiya her kesekî ji vana serederiyê li gel bikin. We mûçe bi bide danan li dîv rêjê li dîv vê yasayê. Yê di berî hingê jî dîsa tora ku vê gavê bûye tora parastina komelayetî mûçê çavdêriya xêzanê bûn ew jî tesnîfit bûn. Yan ku ta zincîrekirin we her çînek. Kefte dibin layekî bi xwe vedigirt meselen kêm endama me yê cesteyî hebûn me yê şelel demaxî bigire ji mengola bigire ji kêm endamê cesteyî bigire ji şîzofrînya bigire ji hîmofîlya bigire ji thalasîm bigire we heta nêzîkî dibine kurta bala bigire ku ew jî ketibû dibin vê asayê ve. Ku bûne nêzîkî 11 kêm endama ev vê çînê bi xwe ve girt. Yê dî jî yê tora çavdîra xêzanî bila bêjim neh çîn bi xwe ve digirtin. Ji wan jî afireta bêzelam bigire, afireta berdayî bigire ya hicrekirî ya hêlayî bigire, kiça bêdeyî bigire, pekefte bigire ev ê ku rêja Pekefteya wan gihişte 75 sedê xêzana zîndanî bigire, xêzana qutabiyê xêzandar bigire, qutabiyê xêzandar bigire. Ev va hemiya ev dikevin bin barê van her du kêm endama we çavdîra xêzanê ve ku hejmareka zor bûn. Ji ber hindê Giringî hate dîtin ku rêveberiyek bête danan bo vana serederiya evana biketin we bîte wekî bêjin hêlek navêna van rêveberiya we wezaretê. Ana em bêjîn mamosta em bêjîn hewe ne bi tenê rêveberiya em bêjîn çavdêriya geşepêdana civakî belku hewe rêveberiyên dijî ser bi rêveberiya hewe ve hene wekî ku vê gavê cenabê te amaje bi êkê kiriye em bêjîn. Belê ma me heşt rêveberiyê heye. Belê. Ji van rêberiya heşt rêveberiya jî sê ji wan a li senterê parêzgeha Dihokê ne ku herêk jî bi karê xwe cuda cuda diketin we pênc ji wan a jî li qeza ne, ji wan a jî qeza Zaxo ya sê Mêlê, qeza Şêxanê ya Akirê we qeza Amêdiyê. Belê. Ev rêveberiya mamoste heker em em bêjîn em êkê kevê re biçîn kîşkê ji wan rêveberiya ne? Ev ê ku ser bi heve ve girêdayî ev heştên ku cenabê te behjê kirî. Em bêne pênc qeza çunke pênc rêveberî li van e we karê wa jî bara bi tirê wekî êk e. Belê. Rêveberiyê çavdêrî û geşepêdana civakî ne. Belê. Ev e karê twa hemî wekî êk in dîsa ji bilî karê me yê rojane ku danûstandinê nivêsar navêna me wana de ev e serederiyê li gel wê xelkê dikevine bin Bi warê çavdîra xêzanê we kêm endama vî karî radibin we muamelê tu dirust dikin her qezayek cuda cuda. We li wêrê jî vê gavê me li sîstemê hatiye danan wekû toreka pêk ve girêdaye. Her qezayekê her navekê tête tomar dikin di nav kompîterî de em şên torê tora xwe ya vê pêk ve girêdanê em şên bizanîn Li kîş qezayê çend mamele pirêve diçin rojane we ji van mamela jî kîş fermanber pirêve dibetin. Belê. Karê wayê va her pênc rêveberiyê wekî yek e. Belê. Wekî me gotî. Zor çend. Rêveberiyê dî dîsa parastina tora parastina komalayetî. Belê. Ku ev li senterê dogî dime ve ew nav hemî têne tomarkirin we têne rewanekirin bo Ev ê qeza têne rewanekirin bo vê rêveberiyê. Belê. Li vê rêveberiyê dîsa têne komkirin û piştî pêdaçûn tête kirin, tête filterkirin li dîf wan rê nemaye çine çend pisporeka bo me têne rewanekirin piştî safî dibîte ve we dîsa me jî lijneka heyî dîsa em pirêya lijna xwe careka dî pêdaçûnekî çavxişandinekî pêda dikeyin we ev ê hejî li dîf wan merc û yasa û rênimayiyên darayî Ku bo va her du çîna em bilind kene ve bo wezaretê. Rêveberiya dîdî mîn teve rêveberiya çavdêra kêm endaman. Ev e jî dîsa ji bilî karê wê rojane pênc dezgehê dî xwe yê çar ji wana peymangeh in. Peymangeha Hîwa ya Nabîstan, peymangeha Hana ya Rehênan û Şiyandina Kêm Endaman, Peymangeha Ronakî Bona Bînan ve Awat bûya eva wekî cenabê te gotiya Bîr Kolan we me senterekê hatiye dana ve sala duye senterê otîzmê li vê dawî. Van peymangeha û vî senterî rêveberiya çavdêriya kêm endaman serpereştiya wa diket. Yanî eva bi xwe vedigirîtin. Zor can. Mamosta em dê êkê kehîne ser vana. Rêveberiya dî da ez zêde bişkete te me dawî jî aşkera kin. Rêveberiya tu çavdîriya komalayetî bi xwe ev e jî serederiyê we serpereştiya du xaniya dike di xaniyê çavdîriya kuran we kiçan we dîsa dayîngeha me dayîngeheka fermî ya mîrî me hey dayîngeha bişkojê di Kurdistanê ev ê jî bi xwe vedîrîtin. Zor can e destê te xweş karê heve karekî gelekî berfireh û em bijîn hizirêt mirovî tijî dikin hema civake bi giştî mirov bêjtin yê. Em bêjîn destê tewe da birêve çîtin. Destê te xweş mamosta. Belê bîneran babet gehişt lewma dê li vêrî bêjim dergehê peywendiya dê hête vekirin bo her biraderekê vêtin peywendiyê biket lê hîviya me ji babetî bîtin peywendî ji babetî dernekevîtin. Mamosta me behsê kêm endama kir ku vê gavê me gelek em bêjîn endamên Xelkê me hene ku kêm endam in. Dê çawa bêjîn ev kese kêm endam e? Erê me lijne heye dê lijna em bêjîn dîvçûnê ka nûjdar in dê sehkenê ev filan kese kêm endamê cestege yê heta dîmayê ka kîş kêm endam e dê çi rêje bû hête dan kîş rêja kêm endamî dê şêtin em bêjîn bîte xudanê hindek bira parey ku em nav lênîn moçe. Belê. Wekî me gotî ev kêm endamê te helbet herekî li dîf cûrê kêm endamê wî. Kêm endam ew e ev ê ku tûşî neşiyaneka ya negor bîtin. Diçên bêjne wî kêm endam, mêt hen kêm endam û xudan pêdawîstiyê taybet jî. Li vêre li va her du li va her du bin va her du wekî dibêjin edrêsa va her du enwana Ev kêmendame ji destpêkê tên pêdaçûna rêveberiya tora parastina komelayetî dikin. Formek bo tê tederistkirin. Vêca her kesek ji van kêmendame bît ev me îşaret pêkî cesteyî bît, şelel demaxî bît, şîzofrînya bît, hîmofîlya bît, talasîmya bît, kurtebala bîtin. Li vê rê dê formê denê arastey lijna nojdarî tê tekirin. We li wê rê pizîşkê pispor, nojdarê nojdarê pispor li wê rê rêja wa diyar dikin ka rêja çend deş sedê. Yani em bêjin ne hewe ve girêdaya ku hîn dê vê rêjê diyar Nexêr em pisporê taybet in. Nexêr pisporê taybet vê pilê denê we em jî pêda çûna va pilakên piştî hingê bija wekî me gotî li dîf rêjê we li dîf yasayê Dumahîk tişt ji ber ku yasa hindek îmtiyazat li bo kêm endama vêca wekû lijnek em serpereştiya vê lijnê dikin bo wekî dibêjin piştrastkirin anku tesdîq kirina ew ê rêja bo wî kêm endamî tê de danin çikî îmtiyazatê tê de heyîn mafê tê de heyîn da ku her du la bigihîne qenaetê we piştîngê rêjê bo diyar kein li dîf wan îmtiyazata bo bilind kêne wezaretê da bo çê wî jî li dîf wê rêjê wan îmtiyazatê bo tê de danan. Eger pilawî sedsedê bît em diîn dê dirêjayî behskeyê negerewe xaste hindê yani ke delîve hebû çunke yasayê hindek emtiyazatê dayîna kêm endama evêt 100% kêm endam moçewayê zêde kirî. Yani bilindtirîn sexfê moçê yê yarmetiyê bo danayî belê. Zor baş. Em deyîne wê lê biraderek ser hêlê ye bira em werkirîn. Kak Şukrî êvar baş. Kak Şukrî kerem ke. Kak Şukrî eger fermû fermû. Alo bira. Kerem ke kak Şukrî me haş te heye. Alo. Me haş te heye kak Şukrî fermû. Seyda xêr hatina mêvanê te dikeyin. Zor spas kerem ke. Xêrat na mêvanê te dikeyin. Ser serê min fermo kak Şukrî. Me pirsiyarek jî hebû derbareyê evan biçîkê evê dine sax. Belê. Me biçîkekî hey evê mêlokewî şûr naket û xîlewî kête xwarê çendîn cara mihalemeyê dikirî bû ku ratibek ji tête Dabînkirin dibêjin jê nagirî. Belê. Jê nagirî. Teqrîben nêzîkî 17 18 cara me yê bike Îranê me emeliyata ku bû kirî me yê bike Tirkî va roja me bere beyne hem jî mêleko yê rakeyin lê ku mêleko xwe vetî. Zor can. Zor zor spas bo te kak Şukrî. Dê paşî mamosta bersivê li ser detin ku haletên hosa çawa ye. Kak Necmedîn. Kak Necmedîn. Belê. Serçavên min kerem ke. Çawa de baş î? Serçavên min zor spas fermo. Bilê zehmet pirsiyarek a mamosta heyî. Kerem ke. Par heyvayek me lijnekir vekî me dima kevî par heyvayek me 28 heyvayek me lijnekir maca bî. Belê. Heta nûkeş yanî çi diyar nîye ku li kengî navê te ve kengî navê navê te ve saleke me nij nekireyî. Yanî kak Necmedîn par bû. Pekeftî bû, kêmendam bû. Pekeftî tu kêmendamî çawa ye? Belê kêmendam biya ya guçkam. Yani 28 heyvayek bî. Belê. Belê 28 heyvayek bî me lişne kir naca bî heta nû keş navê wê çi diyar niya. Zor zor spas bo te kak Necmedîn mîne li hîviya bersivê. Me peywendiyek he? Alo. Kak Xalid kerem ke. Selam aleykum. Aleykum esselam ser serê min fermo. Çawan bira baş im? Ser serê min zor spas kerem ke kak Xalid. Bira ez xêra zanê xwe rêket kem. Zor zor spas bo te. Me li saqeka hey lokêmya ye. Belê. Niza ew jî şimolî vê qeraratiye te vê hikmetê an ne? Kîş ne saxe mamosta? Lokêmya lokêmya. Belê. Zor spas bo te. Bila em bersiva bideyin gelî biradera. Mamosta gelek cara em bêjîn xelk vê pisyarê dêket û belku gelek bo te jî hat bûyte gotin pa min nesaxek heyî filan êşe lê meselen kak Xalidî kak Şukrî bîjtin me gelek jî îne kak Xalidî negot camêrî me îne bes bîjtin dê em bêjîn şimûl ketin yan ne gelek cara xelk gazin dê diketin me nesaxek heye wisa me çênebû nimûne bo cîrana me yan bo filan mirovê me ya çêbûyî çi ferqiyek heye navbeyna Nesaxî bû nesaxî. Madem cenabê te bijîtin heker lijnê bû me firê kir em dê wergirîn me hîç mişkileyî ne. Piştî dîvçûna dirist bû ser tête kirin. Boçî hindek wekî kak Şukrî dibêjtin gu bêjne me we nesaxe û pêdivî bi mêlakekê ye biştin lê heta vê gavê çi diyar nîne. Belê ev ya pisyara kak Şukrî spas bûyî we pisyara wî dikevte di bin barê nexweşiya de. Belê. Nexweşiya min divêt ez li vêrê diyar kem ku heta niho sebaret nexweşiya tinê me serederiya digel nexweşiya şekirê kirî an ku ew ê hatîne reçavkirin, meşmûlkirin moçey. Ema ev ê dî me bin barê rinimayê darayî ve yê çavdêriya xêzanê me yê gotî eger nexweşek hat û helbet ev ser 18 salî de eger hat û Rêja wî ji 75 sedê û zêdetir bîtin, hingê dîsa dê kefte bin barê wekî pek kefte dê te hesab kirin û dê moçe bû tine. Ema eva kak Şukrî wellahî Îlla ser 18 salî de bîtin. Heta nûke tinê zarokê bin 18 salî de zarokê şekir heyn. Ev bin 18 salî de. Belê. Dirist e. Eke ema evê dî evê nexweşiya ev venegirtîne û em Ana ya Xwedê me çendîn cara digel endamê perlemanî berî berî nêzîkî heyvekê em gerîşte xarê mumkîn e yasa danûstandin ser gelek yasayê hatîne kirin. Ca du sehkên em dê çaverê bîn ka dê çê te kirin piştî danûstandina we Sebaret pisyara Kak Necmedîn behsê gîrûbûnê rast e rast e ev ez jî gel ez jî gel Kak Necmedînî me ve par ji heyva çar heyva pênc bêje 2013 Me her çi mameleka hatî me durist kirîne ve me çê kirîn we yê hatîne bilind kirin bo wezareta me wezareta me jî ji layê xwe ve ya rewaneyî darayî kir wezareta darayî we çendîn cara jî me pêdaçûna kirî bi rêya hem ku me wekû postberekî hey minesiq navêna me navêna rêveberiya me û Wezaretê we bo xatira hindê jî me fermanberekî dî jî destnîşan kir ku navbeyna me û wezareta me û darayî de bêtin heta hemî gihandîne wezareta darayî we heta nûke jî li wêrê mayne rast e û em çaverê ne pane ya Xwedê îhtîmal e ji ber mumkîne hindek guherîn danûstandin li ser yasa maf û imtiyazê dikêm endama hatiye kirin mumkîne hindek guherîn rênamaya de bêne kirin. Yan jî wekî xwe bimîn teve hingê mumkîn e ew belê. Ez ê ez ê egereka dî jim hemî dizanim 2013 budce nehate pesendkirin şiklê em heta nokê em çaverî budcê ne. Helbet wextê ev navê em firê dikin jî divêtin budcê terxankirî hebîtin heta moçe yan yarmetiya heyvane bo vana bête dabînkirin. Zor can. Cenabê te behsê yasa îmtiyaza kêm endama kir û em bêjîn bilindbûna ew pareyan ew bexşîna bo va kesa tête danan. Heke cenabê te bi dirêjayî behs ketin ka ew ge em bêjîn bilindtirîn mûçe bo kêm endamî hekerêk hat û rêja wî 100% bîtin yanî wî haletî çi îmtiyazat bo wî hatiye danan. Yan em bêjîn malê de bibûre mamosta êkê pitir Iş êk kêm endamî hebîtin, du sê hebin û hemî jî wekî êk 100% bin. Çi serederî digel wê malê tê kirin? Belê, ev e rêje li dî vê yasayê, li dî rêjê moçe ya ev yarmetî hatiye bû ya bû hatiye terxankirin. Me kêmtirîn rêje jî çila hey ya cesteyî helbet çilê. 40 sedê ev moçê moçê wî dibîte 160 hezar 150 eger hat û yasa cêbecê bû helbet. Ve me bo bo nimûne ev ca eger ev 40 sedê eger ev cesteyî eger 100 sedê bît li dîf rêjê 250 bilindtirîn moçe wekî me gotî yarmetiye. Ve ca rêje bo rêjê çilê heta 49 ev rêja heye 160 49 50 heta 59 و vî rengî heta 250. Belê. Ev adî vê yasayê jî dîsa çend kêm endam hebin dîf yasayê dê hind moça wergirîtin. و bo bo xêwkerî jî yanî evê sedê sed tişêtin xudankerek jî hebît. Ê xudan jî ket êk ji malê. Yan eger nebû hikûmet şêt kesekî dî bêtin bo peyda biket û çavê xwe bide tê. Ew tişte çêbûye mamosta? Me xudanker me gelekî bi rê ve birîn belkî xelkek hebîtin vê gavê evê zarokê wana. Belê belê xelkek gelek ji bona fermanber bûne destîrê xwe wergirtîn salane destîrê bo tê de dan eger fermanber bît و salane hemî maf û imtiyazat wî yê fermanberiyê jî yan ku ji moçeyê bigire ji dermalêt cêgîr bigire ji sermoçe û ewa hemiya bigire pilepêdanê bigire eva hemiya bi xwe vedigirîtin ev ji bilî kêmendamî yanî ew kesê xwedan diketin eger fermanber bît ev imtiyaza bo wî jî têne li gor yasayê belê we dişêtin eger du kêm endam hebin Evî fermanberî şêt çavê xwe bide te êkî maf imtiyazat ve û evê dî jî şêt moçekê bi wergirîtin ku yarmetiyekî bi wergirîtin an ku kêm beramber hindî moçeyê kêmtirîn fermanberê hat bîte damezrandin ji layê hikûmetê ve. Belê e. Mamosta kengî moçe tête birîn? Kengî tête birîn wextê ev mercê teyîn li dîf rênimayê. Wextê rênimayî tê de nema tê de birîn. Em dê sehkê ne êkê destê wî yê seqete bo nimûne dibêjîn. Hate îlaçkirin, hate çareserkirin. Li vê rê mercê kêm endametî li vê rêjê namîn. Rêjayî mumkîn e siviktî de bît yan sax bibît. Yan ev ê çava yan ev ê her kesekî dî ev ê ku çareserî bo hebin. Anku her kesekê çareserî bo hebîtin piştî tê de çareserkirin salane çunkî ev têste tête kirin. Pêdaçûna lijna nojdarî dihête kirin. Belê bo her kes bo hindê jî ku rêja wî îhtîmala gorîn da bîtin zêdetir lê bîtin. Bo îhtîmala qabilî çareserî bi çareser bibîtin. Di vî haletî de dê ête birîne ger çareser bû. Çi lê têtin em bêjîn di sala 2008 û heta vê gavê çi li vê rêjê hatiye mamoste? Erê kêmtir lê têtin yan ev rêje em bêjîn bilindtir lê têt welê têt ku parekî bitir bo va kesa bête dabînkirin û em bêjîn ev rêje roj bo rojê berev zêdetirê bûye. Nexêr berev zêdetirê bûye çikî wextê ez hatîm sala 2008 ê hingê me çavdêra xêzan û kêm endam pey ve me axir li vêrê jî tenê me du corê di kêm endama hebûn. Nabîna we îflêca mêşkî yan ku şelel demaxî. Şelel demaxî. Nabîna jî rêjayê pitir bû 75 sedê bû. 75 sedê kêmtir we nedît we dîsa şelel demaxî jî got wî wextî de li dîf pile bot danan car 80 û car 90 û heta heta niho. Bes vê gavê neh corê dî jî kêm endameyê zêde bûn. Ji ber hindê ji marî wanayê zêde bûn. Anku sala 2008 16 hezar bûn her du cor pêk ve. Tora çavdêriya xêzanê we kêm endaman ji we her du şerîha. Vê gavê digeştine nêzîkî 46,042 moçe meyteyîn yet çavdêriya xêzanê we kêm endam. Zor can. Mamosta me behsê em bijîn çend peymangeha kir wekî ya nabîne û nabîste û bîr kola û û heta em bêjîn me behsê senterê otîzmê jî kir. Heker cenabê te bi me behsê va biketin kî li vêrê tête wergirtin, kî dê vana wergirî ser çi merc dê li vê va peymangahê hene wergirtin heman dem de mifayê wergirtina va çi ye? Wextê ev e hatine wergirtin li va peymangeha dê çi bû hête gotin nav wê peymangehê de mamosta, wane heta dîmayê hatin û çûn. Du peymangeh ji vana, peymangeha Ronakî ya Nabîna û Hîwa ya Nabîstan. Ev her du wekî dibêjin bi diristayî peyrew û programê perwerdeyê ne an ku wekû her xwendingeheka normal. Ev e wanît programê perwerdeyî ne. Mamosta me heyîn bo wana و bi şeklekî bi rengekî siroştî ev wan wana dixîn û heta niho me heta yêtina bîsta me li qonaxa nehê jî derbas kirin ku îhtîmal mumkîn e bo cara yekê bît par pênc qutabiyet me yêtina bîstan derbas bûn piştgidarî ezmûnê bekelorî de kirin û xilas kirin tewav kirin mumkîn e li Iraqê heta nûke hindî min dîtî Ev pê va peymangeha safa şeşê pêheltirine çûne li Kurdistanê jî. Yanî bo carekê bo li Duhokê ev her pênc qutabiyan ev her pênc zarokên nabîst qonaxa nehê tewa bikin. We dîsa nabîna jî me yê heyîn mumkîn e ew jî vê gavê li qonaxê bineretîne heta heştê me yê hey. Belê. Belê we berdewamîn gel wana. Hindî bo vana bo nabîna Dê ew çil heta dimayê. Çunke evêt he evêt nabîst. Ev pirêya zimanê amajê yanî lughet lîşare we nivêsîna Braîlî ew dezgayê Braîlî wê tê de fêrkirin bo tê tevkirin wa tîpêt taybet herfa belê belê duristayî Evê nabîna jî helbet ev bûn evê nabîna Braîlî. Belê nabî zimanê zimanê amajê ye و mêt derbas bûn qonaxa nehê bineretî. Demî te belgel wezaretê danûstandin têne kirin aya ev e çi bikin piştî vê qonaxê. Aya dê ene damezrandin, dê cihekî dî bibînin, dê sehkene pîşeyekê ew xwendingehê pîşeyî da ku xwendina xwe. Hêşta çi xol ji vane derkeftîne em bêjin ku gehî bîte qonaxê dîmayê? Nexêr hema ji bineretî par sal sala 2004 ev derbas bûn û êdmayîn ev e. Danûstandinê têne kirin navêna me û wezareta me, wezareta me wezareta perwerdê mumkîn e li ser astê bilind rêveberê giştî we şîretkar e we ev ê şarezayê programdaner ê di biwarê perwerdê de bo hindê ku programê mumkîn e cuda bû bêne danan. Ka aya dê dê kurt ken, dê hindeka jê jê kêm ken. Ev tiştê danûstandin heta nokê berdewam e. Yani heta nivê sereke me hatî hindek zimana jê bîn ji derve wekî zimanê erebî û zimanê îngilîzî. Bes boçûna serpereştiyarê me yê perwerdeyî me dîsa me bersiva wezaretê dayê me boçûna xwe ya diyar kirî ku em heskê bimînin. Veca em nizanin ka dê gehîte çi çareserî gel navêna wezareta me û wezareta perwerdê. Zor can. Mamosta xelkî çawa teqebila em bêjîn va peymangeha kir ku em bêjîn kurêd xwe, kiçêd xwe, eyalê xwe bîne va van peymangeha ku wekû hemî xwendkarekê dî lê bêtiyê asayî karê xwe biket û rojane bêt û biçî. Helbet deybava pê xweş e çimkî wextê kêm endam mumkîn e wextê deyba fermanber bîtin mumkîn e neşêtin zarokê xwe bêlîtin و pêtiviyê îlber bît wextê tî de defme mumkîn e Ew înan û birina wan a dê vê barê wan deyî baba sivik ket. Veguhastina wan a we wane gotina wan a we dîsa jî mijîlkirina wan a vica herêkî li dîf corê kêm endamê me me vê bîrkola hindek tiştêt jiyanê nîşad din yanî ku yêt hizirî yêt ku hindek tişta bi xwe fêr bibin. Hindek gotina, hindek peyva, nivêsîna, mumkîn e wênê wêney yanî bi rengê wêney nîşavana din. Nexwasme ev ê bîrkol. Û ev ê otîzmê dîsa jî hindek fêr e, hindek tişta dikin rakin û dananê hindek axivna. Vê gavê ev ê wekî cenabê te gotiye ev ê me dîtîn dey bab zor jê razî ne li astê zarokê xwe. Hindî li defwana wa dîtîn We piştî hatîne defme li van peymangeha. Zor can. Mamosta em dê va peywendiya wergirîn dê vegerîne. Belê li vêrê me divêtin biraderek me hêla bû eger kak Xalidî ev nexweşiya lokîmya lokîmya helbet ev di wextî de eger bo van nexweşiya evana Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Duhokê hindek harîkarî dane wa ev ê ji kefte bin barê nexweşiyê. Veca eger hat û ev ê pêdaçûna me diketin we egerê nexweşiya xwe 75 sedê dabîte ku neşê kar biket 75 sedê dîsa ev tişê pêdaçûna me biket û em dê muamelekî bo durist kêne. Destê te xweş. Hozan Xan êvar baş. Hozan kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Alo. Kerem ke Hozan. Alo. Min haş te heye kerem ke Hozan. Êvar baş. Baştir zor spas kerem ke. Êvar baş. Baştir ser serê min kerem ke Hozan. Birayê min yê kêm endam e. Belê. Çawa kêm endam e enî? Çavê çavêtî kêm endam e. Belê, nabîna. Belê. Yani hewe biriye erdekê, biriye defn ûjdarekê, hewe biriye rêveberî, yani pisyara te çi ye ji mamostayî? Belê. Bavê min birayê min bire def rêveberiyekê gotî em mûçey bû naçêkein. Erê boçî mûçey bû naçêke? Zor supas bo te Hozan min hez kir babê te bi xwe têlefon kiriba heqîqet çinku min vê babet diristayî bigehî zor supas bo te Hozan babê Nizarî êvar baş. Elo babê Nizarî. Kerem ke babê Nizarî se serê min. Elo. Kerem ke Seyda. Elo Seyda çawanî başî Ser serê min zor zor supas fermo. Seyda çawanî başî. Memnûnê te yîne kerem ke babê Nizarî. Xwedê ser razî be sor wela min divê ez pirsyayekê Seydayî bikî ew jî memnûn bû bernamecê we. Zor supas. Ez babê Nizarî me Zaxo. Ser serê min. Dêrî fetrekê me muamlek teqdîm kirbî bo çêkirina darê yetame yanî avakirina mala êtîma. Gotî hêj qanûn çênebîye ev qanûne me nîne. Ecêb ev qanûne hatiye behskirin çêbîye çênebîye çi li hate. Mebesta wî çi ye? Ew di avaket an em wekû hikûmet yanî Babê Nisarî yanî hikûmeta herêmê bo avaket. Mebesta te ew e ku hewe kîtabek qedim kiriye bo mamostayê ku hikûmet li Zaxo maleka xwedankirina hêtîma çêketin yan hîndê ser kîstê xwe çêketin. Dengê te nayê min zehmet nebin. Bêjim. Te haş min heye vê gavê? Dengê te baş nayê min ez gulê nabim. Te haş min heye babê Nizarî? A belê wiha jî Belê. Mamosta dibêjî te cenabê te bêjtin merema hewe pê çi ye? Yanî hewe divêtin rêveberiya me li Zaxo di malekê çêketin ku mala xwedan kirina êtîma bît yan hîndê ser kîstê xwe çêken hewe vêtin îstîşara seydayê biken? Nexê me teqdîm me belê me ji rêveber belê me teqdîmê rêveberiya wan kirî me îna bî Belê me îna vî wê, me îna vî wê teqdîmî hinatin bo Erbîlê. Li Erbîlê gotin, got wela qanûn pê nîne hîn çêkin. Xwe bigire heta qanûnek pê derketî. Babê Nizarî, Babê Nizarî, bes da xizmeta te bikem Babê Nizarî, hez dikem em têko di bigehîn. Alo. Babê Nizarî, te haş me heye? Belê, me haş te heye belê. Seyda dibêjî te cenabê te herê te divêt hikûmet çêketin. Nexê em dê çêkî. Hîn dê çêke. Babet gehişt vê. Zor zor supas bo te dê çinî em diristayî tê geheştîn. Kak Hîwa êvar baş. Elo dem baş çanim baş. Serçavêd min zor supas fermo. Gelek spas ez xwe namê bayê wayê hêja dikem. Serçavêd min hêjayî. Gelek spas ez destpêkê pîrozvaya wan dikem avayê çêkî pasî avayê gê berketiye û pasî di xizmeta berkeftî ketin. Zor spas. Û min rexneka biçîk jî li rêveberiya wan heye. Berî çendekê em hatîn min û dêka xwe bi xwe dika çêkir. Ez diçim gerim bes dêka min eşê bigerdin û dereca min ji ya dêka min pitir e. Yanî dereca min 50 ye ya dêka min 40 e. Belê dere ya çi ya çi cûr çi cûr kak Hîwa? Belê ya herekî ye. Ya herekî. Belê û berî çendekê jî min me bo xişka min çêkiribû. Ev teqrîben nêzîka salekê em nêviyê nizanim çi diyan ne çawa zeretê jî em çend car pirsiyar dikin jî çi behs nîne ji ka cenabî çi bizanî serene Zor zor spas bi te ka kîwa mamosta bêjî dê bersivê serdeyîn bêna xwe fireke vî wextê jî. Kak Kawar dê wergirîn. Kak Kawar êvar baş. Alo. Kerem ke kak Kawar. Baş bira. Ser serê min. Xêrat me feyde dikim. Zor supas bo te. Rastî rastî yekemîn rêveberê parêzgeha Duhokê mêvanê te ye yanî hemî demê xwe bi rêveberiya çavdêrî ve diborînî. Bi rastî xemxoriyeke geleka mezin Seyda Yabo Elî bi rêveberiya xwe diborînî. Ez gelek caran yanî hizra xwe dikim ka xwezî rêveberekê dî jî milê Seyda Ebo Elî girt bû û ev rêveberiye bi cantirîn tişt rêve bir bû. Seyda Ebo Elî kesek e û 40,000 kes vê gavê hêviya rêveberiya wî ve. Yanî Seyda Ebo Elî borafise demê xwe yê vê xizmetê ve diborîn. Ez gelek gelek xêra dima wî dikim. Zor zor spas bo peywendiya te jî. Û eger ew niyasî jî ez bêjim nizanim. Belê. Dê te niyasî îşallah zor zor spas bo te kak Kawar. Zor spas bo peywendiya te. Mamosta em dê ji babê nizarî dest pê kein heqîqet behsê wê çendî kir ku li Zaxo ew ê berî hingî Hozan Hozan Xanî çinku boçî min ez gelek cara jî dibêjim ez hez dikim babetî bigehin yanî em dê çi bêjin Em dê berseva wê jî deyin. Eger rast e çavê tî zeîf in tunê bila pêdaçûna rêveberiya xwe biketin We dê formê denê eger hat û tiştekî tenzîmî yê qanûnî bîtin. Pişt rast bîtin em dê muameleyê bi rê ve beyn. Pişt rast Wekî hemiya. Belê. Zor can. Bo Hozan Xanê. Bo Babê Nizarî helbet xanî çavdîra ku ranokî çanê ev ê dibê ser ev ê dibê semiyan bê serperest. Ev e êkiş karê hikûmeta herêmê yê yê serekî ne. Bes ew bijin em ê çêkeyn. Be dîsa jî bila pê pêdaçûna me biket em dê deyne wezareta xwe. Her kesekî bêtin şilayê xêr wekû xêrxazek bêt bo me ava biketin senterekî bo van kesê dibê semiyan em em spasiya wî tiyên em ji dê bilind kêne ve bo Bes evê bîştin me seredana heweya kirî ya çû Hewlêrê û Hewlêrê caba dayê gotî nahête çêkirin. Ew xwe banê min gote cenabê te ve ev e karê hikûmetê serekî ew serpereştiya van diketin. Bo hindê mumkîn e hindek wekû xêrxwaz bila bêt. Em dê dîsa jî daxwaza em xwe dê bilind kêne ve. Em rûyê cenabê we de dê bêjine wî bila bêt pêdaçûna me biketin. Em dê daxwaza wî bilind kên bo wezaretê dê dîsa dupatî lê kêne ve. Bêtin vija mexseda wî pê avakirine mala wî ava. Mexseda wî avakirina û xwedankirina wan kesan e, serpereştkirina we ye. Dîsa em dê bo hemî tiştekê ev ê ew hez bike dê bo wezareta xwe diyar keyn. We bo wergirtina rezamendiya helbet em neşên ji dev xwe vî tiştî bikeyn. Yanî ev e kareke girêdayî karê serekiyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heman dem daş layê wî jî ve ve karekî mirovayînî yê gelekî em bêjin Zor spas bi hestê wî. Helbet ev e karekî mirovayetiyê yê yê berketî û hêja ye. Belê. Kak Hîwa. Kak Hîwayî zor spas bo rexna wî. Min gelek pê xweş e. Her kesek bêt bila rexnê bigirît. Me pê baş e we em xwe jî digel hindê ne bawer bike ewa her du mamelê wî ve dayika wî her du kar rêj tuwa dirist in we li dîf rêja lijna nojdariya dirist e we me yê rewane kirîn piştrast bîtin em şên jimare û berwar rêkeftiyê Yê nivîsarê xwe bidayîne wan jî ku bizanin piştrast bikin ku yê dayîne wezareta me û ji wezareta me yê çûne darayî bes li darayî ca çi ji ber nepesendbûna bocey yan jî tu wextî dayê diketîne ser ku heta ew filter kirîn zî bi zî nehatîne kirin çunke vê gavê nêzîkî 9000 muamelayê li wezareta darayî ne. Zor Mamosta ew ez bêjim hindek amar in cenabê te îne wêrê heger te pê de çûnek me kirba ka Ew çi amar li dev hewe hene yên sala 2014? Ê di sala 2014 amar me wekî me gotiye cenabê sercem yan ku hejmara we ya ya domahîk li her du cora de çavdêriya xêzanê we kêm endama de 46042 ne. Bica ev 46 ev hejmara he qabilî berzbûnê ye we Nizimbûnê ye. Evêt ku çine lijnên nûjdarî we rêja we tête xwarê, helbet herêkî li dîv corê wî, hingî ew tête ew rênemayî li defînamîn tête derê xistin. We evêt zêde dibin ji wanan evêt wekî me gotiye cenabê he ji van biradera hîway. Me yê hinartîn, me yê bilind kirîn û çûne wezaretê û darayiyê mayîne ve. Bo kak Hawarî zor spas bo hestê wî jî. Bawer bikin em em xwe serfiraz bînîn, em wextê xizmeta Biçîkekê êk rojî heta dan emrekê 90 salî û 100 salî em wextê xizmeta wî dikeyn bêhna me gelek ji baş têt em zanîn me karekî encam dayî û em em hez dikeyn em Xwedê jî ji xwe razî keyn û vî xelkî jî ji xwe razî keyn miletê xwe jî. Mamosta, li cenabê te çêtir me zanîtin gelek welatê pêşkeftî wextî mûçeyekê denekê endamekê yanî bû pitir xweşkirina jiyana wî em bêjîn herekeyekê jî denê wacibekê jî digel denê nimûne dê bêjî tê Kêm endameke yê di vê gerekê de meselen behsê vê gereka xwe bikin wextê heker em bêjin pênc kêm endam mûçeyê jê wergirin her çi nebîtin hikûmet e dê bêjtin hîn ho bikene hejî be re ne wacib e lê bila we herekeyek jê bît bo pitir jiyana we xweşkirin û bo nemirina hewe çimku belku gelek ji me em zanîn wextê mûçeyekê demeyekî bê beramber e xwe heqê wî ye ser ser û serçava bes wextê ez demê bê beramber belku heman dem de Mirina wî bîtin jî rastî ez wî em bêjî nehêlim. Hewe çi hewl dane bo yekê ku dema mûçeyekê denê em fêrî hindek tiştên dijî bikeyn. Heger çi nebît paqijiyeka erdî bîtin. Pisyareka zor cihê xwe daye di maf û imtiyazata de wekî me gotî ev ev rêja wî sed sedê ew hîç. Ew dêgehî te wî li dîf rêja xwe pekeftina xwe ew dê moçê xwe gît û gel bexêw kerî. Evê dî evê şiyanê çolî heyîn. Her di vê yasayê de maf û imtiyazatê kêm endama. 5 sedê pilê damezrandinê evê şiyanê çolî hebîn. Evê şiyan hebin. Li dîv şiyanê wana 5 sedê wextê pilê damezrandin tên têne damezrandin. Ji wana jî tu çê bê seredana gelek rêveberiya bikey ku kêm endam bi xwedawî pêdawîstiya taybetê lê heyîn. Dê me bi xwe heyn du kes ji wana yê li dev min pêşwaziya xelkî dikin. Boçî pêşwaziya xelkî dikin dîv wekî dibêjin bawernama wa bûye. Me damezrin heke yê heyn bawernamê bilind û cihê başê digirtîn. و dîsa jî ev mafê dî evêt qerzêt biçîk. Belê. Qerzêt biçîk jî ew kêm endamê şiyanêt karî heyn qerzê biçîk jî dayne. Bo vekirina proja ku projê bi xwe projekî veket şiyanê şolî hebin ew jî bo kirî. Zor can. Ev jî gel va va imtiyazat e. Bo hindê vekî cana bêya gotî da hez nekin ku ev e hema nejî nemire. Kêmtir e ji hindeka yan em bêjin. Vêca ev e kêm endam me got heke fermanber bît zêdebarî moçê wî 100,000 jî bo têne terxankirin ser moçê wî. Zor can. Weko harîkariya kêm endamî ye. Zor can. Mamosta di gelek wexta de dêbînî hindek nerît belave bi nava komelgehî de ku vê gavê em neşîn bêjîn weko ev e bûye nerîtekê lê em şîn bêjîn zêdebûnekê de zarokên sercadayan em bêjîn xwastin yan firotin bi şêweyekê xwastin cenabê te çêtir me zanîtin çi dîvçûn bo va haleta tête kirin erê tu dibînî ev halete di kîş astî de ne bilindtir lê tên kêmtir lê tên dîvçûnek bo tête kirin ku ev kesane fi'len pêdivî bê çendê ye yan ne. Eke bo bilindahiyê eke em vê gavê va van wekî dibêjin vî barê nûke em tê de jî van zirafê nûke em de jî helbet vê rewşê de zêdetir lê hatî. Çikî hingî wextê xelk zarokê me yê ser cadeyê dixwe malî me heweka geleka baş dikir rêveberiya me wekî dibêjin nûneretiya senterê zêwet ew çûn nûnerê me bûn و gel polîsê Sinêla li Duhokê و gel rêxirawa Mindalparêza Kurdistanê dîvçûn lê hat nekirin û em şiyan rêjê kêm kin jî. Wa dîvçûna wan wa biçîka kir ya seredana xêzanê wa jî hate kirin gel vê dîvçûnê. Evê ku pêdivî harîkariya û misteheq şejî harîkariyê harîkarî bo hate ew kirin çêkirin. Evê rênimayî tê dahîn rênimayî darayî. Gelek rêje kêm bû. Heta sala 2012 û 13 piştî penahendê Sûriye hatîn, helbet xelkek neçû di kempê de hemî xelkê ketine di bajêrê jî de. Bajêrê jî bo peydakirina wekî gotî nanê xwe yê rojane mumkîn e gelek ji wan zarok hatine ser cih de. We ya ji wê jî mastir piştî ev awarêt ji parêzgehê dî û yê Çingarê jî hatîn vê gavê dîsa hêşta rêje zedilê hatiye bes me dest jê bernedaye. Heta nûke jî em berî çend roja jî em ku ev lijna he em ê rîşne xarê ba gel rêkxirawa parîkariya van rêkxirawa ew ê nexas me UNICEF û hindek rêkxirawa wê dî harîkar dîsa hinde cara harîkariya me dikir pirêka bexşîna hindek parey bo van van zaroka ew ê ser cadê û me bi xwe jî ew ê ku ji hejî moçey me bo kirîn hemî gava heta nuhe jî berdewam hewlêt me berdewam in yanî em em pêdaçûnê dikeyn. Bes wekî me gotî ji ber hinde cara nebûna budcekî we nebûna wesaîlê hatinoçûnê wekû otomobîlê da ku bîn û ben nebûna cihekê ku evan rê lagir van van zaroka lê ragirin. Yasa yasa em neşên bê yasa kesekê ragirîn. Ji ber hindê ev hemî hinde cara asteng in di rêya me de. Em neşayne. Bes me dest şolê xwe bernedaye. Me lijneka hey, lijna me ji sala 2010 were ya hatiye damezrand ser astê parêzgehê û ev li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê ji wan lijnêt aktîv e. Yanî yê şolker e û berdewam komînet xwe dikên heyvane kêmasî û ew ew encamê dem gehîn em hemiya li gel rêveberiyet peywendîdar û li gel rêkxirawêt komalgehê medenî em dayne ber çavêt wan û dîvçûnê dikeyn li gel her rêveberiyeka peywendîdar. Belê. Mamosta, me behsê em bêjîn vê çendî kir ku me lijnên xwe hene û dîvçûn berdewam tête kirin û taybet nav awara de. Ev e şilayekî ve ku karê hewe û ergeke ser milên hewe. Lê. Ya ji min ve hîn karekê dijî pê re dibin ku harî karî kirina aware û belku bijîn eve hemî rêveberî ve girtin. Rolê hewe weku rêveberiya geşepêdan û çavdêriya civakî rolê hewe çi bûye et vê hatina vê pêla aware de bûna Herêma Kurdistanê taybet bo parêzgeha Dihukê hewe çi rolek gera? Helbet piştî van van hêrişêt va Têrorîsta û derket derketin û dîrkirina awarekirina xelkê me me li gel rêkxiravê peywendîdar wekû UNICEF, wekû UNFPA, wekû UNHCR, wekû ECTID hinde cara rêkxiravê dî ev ê ku yê me yê xomalî li dihokê ku wana bi rêya rêkxiravê dî hatîn ku em teamil gel bikin. Me bo awara me li kempa Domîz û War City û Gewîlan û Akrê me her êk ji vana yekêt me yê di parastina zaroka û roberê parastina sinê ev û genca şiyandina genca me yê heyn û serederî li gel dikin û heyvane jî em raportê xwe dideyne wezareta xwe ev karê tête kirin bo hindê ku van zaroka mijîl kin hemî rengekî. Vekirina xola, serperiştêkirina wa û îhalekirina wan bo rêveberiyê peywendiyar heke pêdivî bin, bi şîretkarîkirinê bi va van kara hemiya pê re dibin. Zor zor. Mamosta girêdana hewe te behsê hejmareka rêkxirawa kir hewe çi bijîn peywendî di gelêk hene bû pitir rêxweşkirin bû bi rêvebirina şolê hewe. Peywendî me berdewam in û nexasme wekî cenabê amaje pê kirî di kempa de vê gavê em ê li ser şolkên gel UNICEFê û li gel UNFPA bo hindê ku hindek sentera li hindek kempa de hindek yekê dî vekin yê parastina zaroka. Ew jî dê bi serpereştiya hikûmeta herêmê ye bes bo em nûneretiya me ye anku em serpereştiya ve dikin wekû hikûmet. Ne rêk xirab bes dê harîkarî û piştevaniya darayî û pisporî û şîretkarî dê şilayê wa vebît. Mumkîn e hinde car em pêdivî vekirina xola bîn bo bo şarezakirina fermanberên me ku êk ji wan rêkxirawê ku gelek ji hejî û ev sê sal e gel me harîkar e, rêkxirawa SKL ya Swîdî ye ji sala 2013 were û heta di mahiya 2015 jî dê li gel me de bîtin şilayê rahênan û şiyandina fermanberên me serperiştîkirin û serkêşîkirina îdara bo midîra ser astê rêvebera û danana sîstem û rênimayê hindê ku em jî biçîn li gel wekû ev komelgehê pêşkeftî ev ê di berî me di vî karî de serkeftîn û heta dimahî ye anku gelek şarezayê pisporiya de harîkariya me dikin. Zor zor. Mamosta min vê ez vê pisyarê ji cenabê te bikim her çende em gihiştine dîmahîka bernameyê lê gelek bo min hatiye gotin dema bînera zanî ku cenabê te mêvanê me ye hewe projey de heye yan em bêjîn bo çî li parêzgeha Dihokê cihek nîne bi xwedankirina kesên dan emir. Gelek car ev pisyare belku ji cenabê te hat bîdekirin û gelek ciha me cihek heye yan em bêjîn em ê hewl deyn cihekê wisa çêkeyn. Helbet ev pisyar wekî cenab te eger ne rojane em nabêjin heger heftiyane yan heyvane tête gotin. Helbet ev e dîroka vî xanî vedigerite bo salê dimaya heftê neh û salê heştiya ku di wextê rejêmê de hat bo avakirin. Belê ji ber ku ji ber wan peywendiyê bi hêzê navbeyna me û deyîbavê me de wekû devera me heta nûke tu wî wextî de çar kes hebûn. Ji ber wê wê kêmiyê vica em helbet çikî sala berî me bû. Niza ji kêmasî boye yan jî ji nemana wan an ku vegeriyana wan bo nav kes û karê wan hate dergeh lê hate girtin an ku hate qepat kirin. Heta va sala jî ev e bo min ez ê bêjim ev e sala min ya heştê ye heta nûke mimkî va heşt sala heşt kes hatibin pêdaçûna me kirbîtin. Li vêrê kes kes hatin metelan salê êk daytin bo nimûne. Ê bo kesekî tu rebî xaniyekî danî bo me madem mebest jî ew e ku tu çavê xwe bidê xwe damkey em li Herêma Kurdistanê her çende diş nav mimkîn e ji nav kesokaran de cara dîr bîn qonaxekê bes madem mebest pê xwe dan kirine Me bi rêya wezareta xwe û bi rêya Rêveberiya Giştî ya Hevlêrê me firet kire xaniyê çavdêriya Dan Emra li wêrê ku heman çavdêrî û heman rêzgirtin û heman ew îmtiyazat wan heyîn bo dikirin û cihekî baş bû. Ji ber hindê jî ku ev ev fişara li ser me tê kirin ku xaniyek hebîtin me li sala 2013 gel cenabê parêzgarî Seydayê Temer di wextî de me daxwaz jê kir ku me Li ser budca geşepêdana herêma em avahiyekî bi wana çêkin avahiyekî modern. Ku zarokên çav xaniyê çavdêriya kuran û kiçan jî bi xwe ve bigirît we ser sîstemê stînî. Ew bû cenabê wî di wextî de 8 milyar dînar bo me terxan kirin bo vê avahî da wekî di Hevlêr û Silêmaniyê em jî li ser wî sîstemê û sîstemê stînî bo ava keyin cihekî paqij û stafekî bo dabîn bikin û çavê xwe bideyînê. Belê bedaxewe 2013 budce nehat. Û bi aneya Xwedê em her berdewamîn çaverê ne ku bête avakirin û em pitir xizmeta dan emrê xwe bikin. Em serfiraz în wextê em xizmeta bikin bawer bikin. Mamosta em geştine dîmahîkê li min vê tenê ez dîmahîk peyv ji cenabê te gulê bim bo ew kesanên ku qesta hewe dikin rojane û bo texa giştî ya civakî. Her kesekî bêtin em hes nakeyn Xwedê Teala hemiya parêzît. Hes nakê kes ji kêm endam bin. Zirof û barê her kesekî xweş bît paneya Xwedê. Ber her kesekî dikevte divê bin vî van her du edrêsa de va her du navnîşana de çi wekû çavdîre xizen çi wekî kêm endam bête def me cihê rêzgirtina me ye. We her xizmeteka biçîk û mezin em bo bikeyn serfiraziya me ye. Daxwaza serkeftinê bo hemiya dikim. We dubare li vê rê jî ez dibêjim Tiştê me pê çê bîtin em dê bo keyin we tiştê me pê çê bît em gehînîn jî dengê wa jî bigehîne Hikûmeta Herêma Kurdistanê em piştrast în berev başî dê çi paneya xwe dê li ayîndeyê de çi şik tê danîne. Mamosta Husên zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinê digel te te em mezin kirîn û me tu westandî jî li me bibore. Zor spas ba we jî serkeftî bin. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî, vê çendê em gehiştine dîma hêka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şevên pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hîn û xelekek adiya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.